Trump got eger Kurd bixwazin li Îranê operasyonên bejayî bikin, dê bibe tiştekî bêhempa. Serokê Amerîkayê Donald Trump piştgiriya xwe ya ji bo egera êrişeke bejahî ya hêzên Rojhilatê Kurdistanê ya li dijî Îranê anî ziman. Ajansa nûçeyan a Reutersê îro belav kir ku van di hevpeyvîneke telefonî de ji Serokê Amerîkayê pirsiye, Eger hêzên Rojhilatê Kurdistanê êrişeke bejahî bikin, hûn dê çi bibêjin? Trump di bersîva xwe de gotiye, Bi dîtina min eger bixwazin bikin dê bibe tiştekî bêhempa. Ev yek di demekê de ye ku şeva çarşemê çend dezgehên medyaya Amerîkî û Îsraîlî nûçeyên şaş belav kiribûn. Wan îdia kiribû ku bi hezaran Kurd li dijî hêzên Îranê dest bi êrişeke bejahî ya ber bi Rojhilatê Kurdistanê ve kiriye. Lê belê berpirsên Hikûmeta Herêma Kurdistanê di demeke kurt de ev gotegot red kirin û ragihand ku kes ji Herêma Kurdistanê derbasî aliyê din ê sînor nebûye. Her wiha hêzên Kurd ên mixalefeta sereke ya Rojhilatê Kurdistanê jî red kir ku van ti hêzên xwe ber bi aliyê din ê sînor ve lîvandî bin. Piştî van daxuyaniyan beşeke medya Amerîkî raporên xwe yên şaş jê birin. Serkirdetiya Herêma Kurdistanê tekez dike ku ew naxwazin bibin beşek ji vê aloziyê. Çarşemê, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Wezîrê Karên Derve yê Îranê Ebas Erakçî tekezî li ser parastina ewlehiya sînoran kir. Li gor Rûdawê, Serokatiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyeke xwe de ragihand ku Nêçîrvan Barzanî wiha gotiye, Herêma Kurdistanê nabe beşek ji aloziyan û wekî her tim dê bibe faktora aramiyê. Her wiha em piştgiriyê didin hewlên dîplomatîk ên ji bo hêvirkirina aloziyan û dûrxistina metirsiyên şer a ji gelên herêmê. Divê rola me di diyarkirina serkirdeyê Îranê de hebe. Donald Trump ji Reutersê re diyar kiriye ku divê rola Amerîkayê di diyarkirina serkirdeyê paşerojê Îranê de hebe. Ev yek piştî vê tê ku Amerîka û Îsraîlê 28 Sibatê bi hev re êrişî Îranê kir û rêberê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xamineyî kuşt. Trump qal kir ku proseya diyarkirina serkirdeyê paşerojê hîn di qonaxeke gelekî destpêkî de ye, lê Muctebayê kurê Xamineyî bijardeyekê redkirî ye. Trump daxuyand, Em dixwazin di proseya diyarkirina vî kesê ku dê di paşerojê de serkirdetiya Îranê bike de beşdar bin. Serokê Amerîkayê her wiha got, Em naxwazin her pênc salan çarekê vegerin vir. Ev kesê ku dê bibe serkirde, divê kesekî viya be ku ji bo xelkê baş be, ji bo welêt baş be.